Tu îbadetliqiyê ji Xwedê re bike, tu hecê bike, tu rojê bigire, tu zekat bike, tu mu'mîn e, tu misliman e, tu çi bikê se, dê ku te te ne rozî ye, emelê te ne meqbûl e ha. Emelê te ne meqbûl e ûa. Ûa ûa. Dê kê xwe bi rozîkirin bide. Dê kê xwe meqherîne. Dê ku te bilo neşewtê. Şûr bi dêkê xwe re mebe şûrê înî tu tu dilê dêkê xwe birîn bikê ew bofkî xwe vê îşî meke. Bofkî te pir henûn e. Seke, fiqêra dew du saet dişixilê. Bi şev dibazê, bi rû dibazê, para tînê, dişixilê, dikê, nakê bes dibê înî ez porîk nan wînim e bi quçikê xwe dim. Fe her kesî dêkê xwe heye. Lingê dêkê xwe maç ke. Lingê dêkê xwe maç ke, maç ke. Lingê xwe dîne ser serî xwe, ê bofkî xwe heye, rûçikê bofkî xwe maç kin, serî bofkî xwe maç kin, destî ginde, herin lingê ginde ne eyb e. Herin lingê dêkê xwe bofkî xwe. Emrê min gîşt vê emrî em bi hev re bîn, înan kin û qenaet kin. Caro rûkê yanî mil çavê xwe mil dêkê xwe nenirî. Elê dinirim bî edeb û îhtîram. Înan kin û qenaet kin. Caro min negotî na bi dêkê xwe re. Caro min şûr kanan yanî bi dilê dêkê xwe min neşikandî. Ebeden. Dêko min Xwedê rehmê xwe lê ke û birokî min jî û bofkî min û rehme li mêrê we bê jî. Dêko min rehmetî bi xwe digo, digo layî min Hesen başiqa ye. Dibê cara hana şûrik li dilê min nexistî ebeden ebeden ebeden. Fe ê dêkê xwe bofkê xwe heye qîmetê wan zanibin. Xwedê û pêxember ji we rizî bin. Û silavek xas ji vir heta ji aîlet Ramîz Dilbirîn re heye û aîlet Ebû Elî Leyf re heye. Min ser YouTube min dî înî mesela vana re çêbî quçik çêrê bîn. Min çîşkî hana min sêr kir. Min se kir meselê wan û hadis. Silovê min ji we re heye aîlet Ramîz Dilbirîn. Silovê min ji we re heye Ebû Elî Leyf. Xwedê û pêxember ji we rozî be, dîsa Şêx Hesen bi we re dibe Hemdillah ala selamê we musîbeten fîl mal wela fîl ebdan. Yanî makînê te çû, tiştik bî, eyî tişt, perê te çû, misteşfê xêrî hana, qiçikê te ne sax in e, ne cem te ne, heva malê dinê gî dike. Ebû Elî Layf. Ramêz Dilbirîn, Kulfetê te ne bi xêr e. Qiçikê te ne bi xêr in e. Ne bi xêr in e. Ne cem te ne. Wellahî heva molê dinê gî dike. Bilo mol gî herê. Bilo dinê gî herê. Bes kulfetê me ro, qiçikê me ro, ewladê me ro bi xêr bê, heva molê dinê gî dike. Dîso hemdillah ez selamê ji we ro, hevno jî birokî min in. Înşeallah sekin. Meselê youtube meselê miletê me noko em gî birok hev in gî birok û xok hev tefrîqa cem me ebeden tine ye hevo youtuber e hevo odî ye hevo nizam çi gişt ku ser serî me ser çavê me Rebbil'alemîn em em emir kirin bi rehmet sekin ez bi zimanê Efrînî den dikim ez kirmanc im eslê xwe hinda nakim yanî win jî Ti kirmanc i, ê din kirmanc i, em gî kirmanc in. Bilo dil, bilo destê me yek bê. Bilo dilê me yek bê. Kes şûro ser kesî medin. Eylê kesî medin. Ji hevde hez kin. Çi bi dilê we do xil heye çekin. Bilo rehm bi dilê we do hebe heto Xwedê Rebbilalemîn li me were rehmê. Em hevde netên rehmê Rebbilalemîn li me notê rehmê. Em kê hevde werin rehmê heto Xwedê Rebbilalemîn li me were rehmê. Feramêz Dilbirîn, Ebû Elî, dîso hemdillah ala selamê, silovê min ji te ro, ji we ro û ji quçikê we ro û kulfetê we ro heye, elhemdulillah ala selamê, elhemdulillah musîbeten fîl mal wela fîl ebdan, înşaellah hevo ecrek û sewab ji we ro ye Û înşaellah bi îznê Xwedê Rebbilalemîn Xwedê û Pêxember ji we rozî be û Xwedê we mehfeza dike û ummeto Muhammed dî mehfeza dike înşaellah. Vê dir'a min birî hevo fexreke ji me re, ji mentîqê me re Efrîn, ji kurmancê me re hevo ekber fexr bi navê dîn û îslametê bi vê dir'ê min birî elhemdulillah Rebbilalemîn hevo ekber fexr. Sekin Ez bi zimanê Efrînî den dikim. Ez kirmanc im. Eslê xwe hinda nakim. Yanî win jî ti kirmanc i, ê din kirmanc e, em gî kirmanc in. Bilo dil, bilo destê me yek bê. Bilo dilê me yek bê. Kes şûro ser kesî medin. Eylê kesî medin. Ji hevde hez kin. Çi bi dilê we do xil heye çekin bilo rehm bi dilê we do hebe heto Xwedê Rebbil Alemîn li me were rehmê. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. İhveti fillah. Allahu subhanahu ve teala halakana ve azharana ve caa bina minel ademi ilel vucud lehu gayeten fi zalik en nekun ibaden lillahi bil ihtiyari la bil ittirari ve en nekun tai'in li mevlana subhanahu ve teala. Fe Allahu subhanahu ve teala emarana bit ta'a. İzen Allahu subhanahu ve teala emarana bit ta'a ve ta'a lillahi subhanahu ve teala ve li rasulih ve lil valideyn. Allahu subhanahu ve teala el-azim fi kethirin min el-ayat haddesena an birril valideyn. Merhaba ji we re hevalê me Xwedê û pêxember ji we razî be mutebiînê me. Hîro ekê ser tiştekî pirî darûrî deng kim ser birril valideyn. Yanî ser heqê dêka û ser heqê bavka Înî ya heltera heqê wan çûye ser me ro. Xwedê Rebbil Alemîn em xelq kirin û em honîn meydanê û emir da me bi ta'a, ta'a lillahî subhane we teala û pêxemberî wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî em bin emrê Xwedê Rebbil Alemîn û pêxember aleyhî efdalus selatu wesselam em rabin û em rûnin û em bi şerîetê pêxember aleyhî selatu wesselam em bimeşin. Û Rebbil Alemîn emir da me înnî et-ta'a lil-walideyn, en nebur walideyne, yanî ti ke bin emrê dêkê xwe û bavkê xwe rabê û rûnê îla xêr zalik. Pir Quran yanî çiqasî win dixwazin ayet Quranê de heye Xwedê Rebbil Alemîn ser dêk û ser bavko den dike û xaseten ser dêko. Vê rûna Wextê nîvanê min li vir bîn he bîn cem min aîlet Beşar hotî bîn cem min û min re got ser royê qiyometê deng ke û min deng kir. Dimnî ehdosê dî royê qiyometê min ser çi min deng kir ser elemet es-sa'a suxra min got îşaretê qiyometê heye elamet heye ê çûçik hene û ê mezin hene min got ê çûçik gî bêli kirin yek ji vano çi ye Uquqil Walîdeyn, Min ser dêko min deng kir fe telîqek ji min re hat got şêxê min yanî heqê bavko tune ye. Bileks heqê bavko jî heye û heqê dêkê heye. Bi min re bin manê em zanibin çi hiqûq û çi heqê wan ser me heye heqê dêkê me re û bavkê me re. Bes berî gî ê îştîrak nekirî îştîrak kin û vê qenotî belo bikin bilo milet jê fêde bibînin ecir sewab digînê we û ji min re înşaellah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn û ji vîr mekin tef'îl zirr ceres bikin manê her tiştî nî min doxist ji we re îş'ar were Xwedê û pêxember ji we rozî be. Birêd min. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim Ve qada rabbuke ella ta'budu illa iyyah ve bil walideyni ihsana. Xwedê Rebbil Alemîn ferz kir û emr da me innî em îbadetliqiya ji kesî re nekin illa min ji Xwedê re û ê didiyê ve bil walideyni ihsana. Yanî sekin berî ta'a lillahi subhanahu ve teala û pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ê didiyê ve bil walideyni ihsana. Tikê îhsanê ji dêkê xwe re û bavkê xwe re wekî tu dixwazê tikê bikê. Yanî tikê bin emrê vana rabe û rûne. Sekin mecalê dêkê me re heger dêko te ne kofir e, meselen dêkê dêk hene ne misliman in e, tu bi xwe misliman i welakin dêko te ne misliman e, ne caîz înî tu vê re bibê anê tu kofir e. No meşe tu vê şûrê tu vê şûr û vê re bikê. Edeben û îhtîramen ji dêko te re. No meşe tu bavkê xwe re tu vê şûro bikê, bavkê xwe re tu bibê tu kofir i. Xwedê Rebbil Alemîn yanî sekin. Subhanallah bi te re dibe wela tequl lehuma uffin wela tenherhuma. Yanî dêko te hîro bi te re dibe yarim filan îşî bike. Anê uff lê ji te re tim dibe hano bike hano bike. Abo te vê şora te kir Te gî hindo kir, emelê xwe te gî hindo kir. Ho, Xwedê Rebbil Alemîn bi te re dibe, Wela tequl lehuma uffin. No meşi ti bi dêkê xwe re bibe uff. No meşi ti bi bavkê xwe re ti bibe uff. Ne bes hano, hinek hene, hinek hene xeber bi dêkê xwe re dibên. Hinek hene xeber bi bavkê xwe re dibên. Hinek hene şûrê nerind yoq dêkê xwe û bavkê xwe dibînin. Pêxember aleyhî selat weselam dibê, Dibê heger yek kûçik kikwînê yanî û mezin bike, ehsenî ewlado wînê ewladê gindi xebero vê ro bibê. Sekin ha yanî herkî hirmetê dêkê me ro bofkî me ro hebê. No meşi ti xeber bi dêkê dêkê xwe ro bibê bofkî xwe ro. No meşi ti bin emrê wan ti ro nebe ti ro ne yanî no meşê no meşi ti asî bê. Ti kê bin emrê vana ro bê û rûnê bin emrê dêkê xwe û bofkî xwe. Yanî tu bin emrê wan a, tu rû nebe, tu rû nenê, hevo ekber xelat û cirmikî pir mezin e. Cirmikî wekî tu dixwazê mezin e. Naka manê çi dibên, Innî el cennetu tehte eqdamîl ummehat. Hevo esasê vê şûra tune, hevo ne hedîs e, welakîn gotinek, innî fi'len hona ye. Dê ku te konê te bi cinnet kê, dê ku te konê innî te bi cehnimê kê. Bi çi tiltûnî? Heger tu limê kê. Tu îbadetliqiyê ji Xwedê re bike, tu hecê bike, tu rojî bigire, tu zekat bike, tu mumîn e, tu misliman e, tu çi bikê se, dê ku te te ne rozî ye, emelê te ne meqbûl e ha. Emelê te ne meqbûl e ûa. Ûa ûa. Dê kê xwe bi rozîkirin bide. Dê kê xwe meqherîne. Dê ku te bilo neşewtê. Şûr bi dêkê xwe re mebe şûrê înî ti ti dilê dêkê xwe birîn bikê ew bofkî xwe vê îşî meke. Bofkî te pir henûn e. Seke, fiqêra dew du saet dişixilê. Bi şev dibazê, bi rû dibazê, para tînê, dişixilê, dikê, nakê bes dibê înî ez porîk nan wînim e bi quçikê xwe dim. Parî nan bi helal ez wînim, bi xweyî xwe dişexilê û bi rehetbînê xwe û çi quşûro dibîsê ji mielmê xwe û mielmê ginde dicersînê. Rokê meselen ser şixilê xwe biexirê dehe deqa tu şûr mielmê ginde nêrê illem vêro dikê sekin ho bofkî we çi qo dibînê û çi dibînê û çi nabînê menê we de tolîyê dibên bes bila quçikê min şîv çavê min mezin bibe Quçikê min bila bi meribin, ez quçikê xwe bizewcînim, ez quçikê xwe bimerikim, b'edî quçikê xwe û ewlodê xwe mezin dike vê bofkî bi fiqarê û vê dêkê ho qusan mezin dikin, b'edî dizewcînin, dêkê xwe ji vîr dikin, bofkî xwe ji vîr dikin, hîn yekî tê min re dibê, dibê Şêx Hesen dimeşê ev fitro bi dêkê xwe dim. Lo bila çîçik feycem te hebê, heyo bike, heyo bike. Hevo dêko te ye, hevo bofkî te ye. Hevna heqê wan li te heye û heqê wan ser serî te û çavê te jî. Tu kê li wan binirê xesbin en serî te. Tu kê herê zekatê bi dêkê xwe bavkê xwe dê. Xêra lê bike. Tu kê herê xêra li dêkê xwe bavkê xwe bike. Heqê wan li te heye heta mirinê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ente we maluke lî walîdêk bila tu zanibe ye însan tu û perê te û malê te ê dêka te û ê bavkî te ye. B'edî Xwedê bîn sebeb tu hat vê dinê. Hîro ti min re dibê Şêx Hesen pirs dike, Şêx Hesen, di meşê ez zekatê bi dêkê xwe dim, bavkê xwe dim. Na no meşê û ne meqbûl e û şerîet qebûl nake. Heva dêko te û bavkê te yê tikê xesbin en serî xwe heqê wan bide. Tikê hana bide, tikê li wan binêre heta mirinê. Ne tikê herê zekatê xwe tikê bide. Zekat ê ji însanê xerîb re, xakê te dimeşê, ê din dimeşê, ne mişkileyê fî hal mihtac e. Bes welakin te herê zekatê bi dêkê xwe de, bavkê xwe de. Haqo sal te mezin kirin, haqo reetbîn, dêko te, eceb. Nihe mehe wextê te ro kirî, dêko te, dêko te, vê zikî do nihe mehe eceb te ji vîr kir. Te ji vîr kir fiqêra non nedixwar, non nedixwar, me'dî gin dil hev dikevê û timî nexweş e û timî li misteşfe ye û timî cem tixtir e, timî nexweş e, hal bi canî gin di namînê, Heta vê nehe mehena derbas dibe tu hal bi vê fiqarî namînê. Axir û taliyê tu tê tu xeber bi dêkê xwe re tu bavkê xwe re jî dibê. Taliyê tu we dikê, taliyê tu dibê yekê zekatê bi dêkê xwe bavkê xwe dib. Nehe mehe, nehe mehe te rakirî bi şev sehirî menê te û min ede hano, min ede hano. B'edî tu hat dinê. Şîrê xwe didê te, du sal, sê sal, çar sal, salekê şîrê xwe didê te. Tişto dixe bes manê înnî çi? Şîrê xwe bi te dê. Xwe birçî nake bes manê te. Işmê xatirê te roji digire. Wextê kanê roji bigire digire nikanê bigire. Wextê şîr didê te derê rojê xwe dişkînê manê te bes manê bixe manê şîrê xwe bi te dê. Bi şev xew nake di seherê manê te. Vê tiştî gîdê ku te dike em bi lehzok em hindo dikin û em ji vîr dikin hinek hene dibên çi? Dibê te şîrê xwe te nedoyî min. E heqê şîrê te bi te dim. Ewlad hene bi dêkê xwe re we dibê. Dibê e heqê şîrê xwe bi te dim. Heqê şîr şîr ne gerekê te ye. Heqê şîr ji te Xwedê Rebbil Alemîn li te ne rozî ye. Pêxember aleyhî selat we selam li te ne rozî ye. Emelî te gî merdûd li ser rûçikê te ye. Merî bi dêkê xwe re bibe. Wella min şîrê te min nexwarî. Ez heqê şîrê te bi te dim. Here bi dêkê xwe re bibe of yo xebero xebero bi dêkê xwe re bibe bi bifkê xwe re bibe. Dêkê gende bibe yarim filan îşî bike. Lê de here lê pîrê xerifî. Şûrê pîrê xerifî te emelî xwe gî şewitand. Here lê anê here lê besê lê ji te re te dinê xero kir. Te emelî xwe gî şewitand. Şûrik ti bofkî xwe re bibe vê vê fuqarî dew di saet dişixilê ho qiraet bîn dibînê û çi şûr heyê dibîsê û nabîsê û bi sermo ew bi germ bîn derê dişixilê pişt li gêndin namînê û hal bi gêndin namînê menê qirşik helal ji te re wînê û te mezin bikê ba'dî te mezin bikê toliyê ti derê ti xebero bi dêkê xwe re dibê Xwedê ji te ne rozî bê bes. Hediyek xebero bi dêkê xwe re bibe û bavkî xwe re û dêkê xwe biqewtîne û li dêkê xwe xîne Xwedê jê ne rozî bê bes. La hewle wela quwete illa billah. Min bi çavê xwe min dî, min bi çavê xwe min dî rokê ez ê li Heleb bîm derekê derim min sekir milet hana kom bîne. Min got çi heye min sekir pîr pîreke li erdê ye ketî didê girî. Min got xeyr înşallah çi bîye dibê lawî gênde lê xistî û qewitandî. Min got lawî gênde? Got erê. Min got fe'len fe'len pêxember sallallahu aleyh sellem wextê ku got innî cerwik çûçik me re wînê kûçik çûçik çêlko me re wînê û mezin bike ji vê ewlado çêtir e. Vê ewladî derî dêkê xwe dixîne bavkê xwe dixîne û vana diqewtîne jî. Tu însan î. Tu benî Adem, wellahî Xwedê li rûçikî te nanêre. Xwedê Rebbil Alemîn te natê rehmê ne li dinê û ne oxiretê merî vê îşî bike. Merî li xebera bi dêkê xwe re bibe. Merî tu şûr nê lê bi dêkê xwe re bavkê xwe re dibe. Ya li dêkê xwe dixîne. Ya dêkê xwe diqewtîne. Ew meselen derê hinek hene mêr çi dikin? Derin bi yanî el fudûliyê didin jinê xwe. Dêkê xwe çe dikin? Yanî dêkê gênde fiqêra sonkê gênde mezin nekirî. Sonkê dêkê gênde nehonî dinê, dêkê xwe çe dike? Hinek hene qîmetê dêkê xwe nizanin, derin mesen qîmetê jinê xwe zanin û ya letîf û delal û el erbaa eşrîn û xerciq û pero û kinc bi kon dêkê gênde cem gêndî ye ho. Dêkê gênde lê dinere. Bi hesretê kincaye, bi hesretê hana parîk nan pak hana bixe, lê dinere dibê erê vê ewlada min mezin kirî hîro min çe dike? Hîro fedl didê jinê xwe û dêkê xwe çe dike? Neûzûbillah, neûzûbillah, neûzûbillah vê îşî mekin Allah yerda elêkun, Xwedê ji we razî bê, qîmetê bavkî xwe zanibin. Qîmetê dêkê xwe zanibin. Dêko te li te were xezabê xezebê Xwedê ê were ser te welew tu pênc wexto nimêke, welew tu hecî yî, welew tu çi emel bike. Ya me bibîstî, ya me bi vê quloqê min bîstî hinek hene şûro bi dêkê xwe re dibên û bavkî xwe re dibin û hînî yoq dêkê xwe dibîne û bavkî xwe dibînin xebera vê re dibin. Tu însan î, tu benî adem, tu beşer î tu. Zahîrîyen ti beşer i welakin daxilîyen ti ne înson i, ti ne benî adem. Voyî li dêkê xwe dixwîne û xeber bi dêkê xwe re dibe û dêkê xwe diqewtîne. Zahîrîyen ti înson i welakin batinîyen ti ne înson i, ti vê rehm, ti vê wijdan. Pêxember Muhammed sallallahu teala aleyh we sellem çiqasî em te mikirin me'nê dêkê me re û bavkî me re. Yek hot cem Pêxember aleyhi selatu we selam, qale ya Resulallah sallallahu aleyhi we sellem, Men men eheqqu nas bi husn suhbetî Bila kî ji min nêzîk bê, ji dilê min ez xizmetê bikim, ez jê hez kim, qîmetê zanibim. Kî ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem? Qale ummuk. Got paşê kî ye yanî hevalê min der, hevalek min der. Qale ummuk neqlê didiyê. Qale thumme men? Qale ummuk. Qale thumme men? Qale ebûk, sê caro got ummuk, ummuk, ummuk thumma got ebûk. Sê caro got dêko te, neqlê çorê got bofkî te. Rokê yek Hot cem Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ê kê herî cîhad kê fî sebîlillah fe Pêxember aleyhi efdalus selatu we selam vê re got, Ti kê cîhad kê? Got, Neam ya Resulallah sallallahu aleyhi we sellem. Got, Kî cem wa heye li mal? Yanî xidanê te kî hene? Birakî te, xakî te, dêko te, bavkî te? Got, Ya Resulallah sallallahu aleyhi we sellem kesî min tine ye, bavkî min rehmetî bî, dêkok minî tenê heye. Go kesî heye lê binire û xwarin û vexwarin der? Go na ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kes tine. Qale îzheb fecahid fî ummik. Go dê ku te cîhad fî sebîlillah her cem dêkê xwe, xizmet dêkê xwe bike, xwarinê ginde, vexwarinê ginde, qîmetê ginde zanibe, sankê te çû te cîhad kir fî sebîlillah. Her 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 cem dêkê xwe. Go emrê te ser serî min, ser çavê min ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Lê xist hot cem dêkê xwe. Însanîkî taî. Rûke Suleyman aleyhî selam temo Xwedê Rebbil Alemîn ba jê re tesxîr kir. Ba Suleyman ro dikir û difirî. Suleyman aleyhî selam bi bê de difirî. Rûke î difirê sekir î çî behrê de qubok heye. Dilover e, spî ye, hatî girtin. Ferabî bi cin re got ji min re vê qubbê wînin jê re hanîn ber destê gênde. Fe dua kir ber Xwedê gerî got ya Rebbî ekê zanibim çi îçî vê qubbê do heye. Ekê zanibim. Bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn qopî vê qubbê qubbe hat vekirin. Wextê hat vekirin sekir însanek îçî vê qubbê do subhanallah bi xwarin, bi vexwarin, bi şobîn ya Allah û nûr, nûr, nûr ji rûçikên gênde deherikê. Fe Suleyman aleyhîsselam got subhanallah got ti kî ye? Ti melaîke ye, ti cin e, ti çi ye? Got no no ya Nebîyallah ya Suleyman ez însanekî adî me, ez ne melaîke me û ne cin im û ne tişt im. Got teyib te tu çû bi çi tu tonî tu gihîşt vê merhela û vê fedla te çi kirî? Qale ya Nebîyallah ya Suleyman aleyhi ve ala nebîyina efdal selatü selam got ya Suleyman got dêkok min hebî min xizmetê dikir pîrik bî mezin bî bi emir bî yanî Wekî tu dixwazî min xizmet gêndi dikir. Porî nan nedixwar illa bi destî min. Ro nedibî, rû nedinişt illa bi destî min. Heta eybo mesim min dibir tuwalet. Dêko min e, ruhê min e, canî min e. Go ê. Go bes dêko min vê duayê ji min re dikir. Go çi ji te re dua dikir? Digo, Allahümme ya Rabbî la tec'al mekan weledî la fis sema we la fil ard. Ya Allah! Ev çi til dua ye? Dêkê girdi vê dua jê re dikir, Ya Rabbî! Lawî min ciyê gende ne li erd û ne li ezman bike. Herkî hana ji lawî xwe hez dikir û herkî ji lawî xwe razî ye. Ya Allah! Goya Nebî Allah rûkê ez î ber behrê de dimeşim, we îz misekir tiştîkî îçî behrê de derket vê qubbo ê noklo tu dibînê. Misekir qopi hat vekirin, Got bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn ez îlham kirim tiştîkî bi min re got, bi serî min mêjê min min re got her têkev îçî vê qubbê de. Got ez ketim vê qubbê de. Got ez tê de dixim, vedixim. Nûr ji cem min heye, îşiq. Elhemdulillah Rebbil Alemîn. Tu nabê ecelê gende temam bî, ecelê gende temam bî, bes Rebbil Alemîn duayê dêko gende qebûl kir, ruhê gende ket ku derê, îçî vê qubbê do ê bimînê heta royê qiyametê. Sekin Suleyman aleyhîsselam got Subhanallah, Subhanallah qudretê Xwedê. Bi emrê Xwedê qapi hat girtin dîsa ket avê û çû, vê qubbo çû. Xeybet bî. Sekin diê duê dêkê mero. Nako pir hene. Şêx Hesen xwe dêkê em çi buxînin menê riziq. Xwe dêkê Şêx Hesen em bibên çi menê umorê me biye sirê. Şêx Hesen em çi bikin em kê herin bisêfrên noye sirê. Çavêd min. Dilêd min. Dêko te heye. Dêko te heye. Her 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 destê dêkê xwe bibe anê. Hona bi şev robe di rik'et bû Xwedê li mêkê ji min re dua bike. Bilo hew ji te re dua bike. Ji dilê xwe de. Dêkê xwe bi rozîkirin bide û bofkî xwe. Wextê dêko te ji te re dua bike, seke Xwedê Rebbilalemîn çû û morê te êkê bîye sirînê. Bi fedlê duayê dêko te û bi fedlê duayê bofkî te. Bofkî te Seîd Diqherê. Û dişewitê bes li xwe beyone nokê. Dilê xwe de dişewitê, dişewitê. Ûa! Ti bavkî xwe dikujê yawaş yawaş bes ti pê nahesê. Bavko îşo beyone nokin. Noko dêk, dêkê mero wextê meselen xûli dibin, diqherin, dikin qêre, dengê xwe ro dikin bêlî ye, înî qeherî ye der. Bes bavko nehono ye, quçkin û ewlodin û wextê win dêkê xwe ew bavkî xwe win xûli dikin, win diqherînin bi şûro ew xêrî şûro ew bi ef'alê diwa ûa, ûa ho. Win bavkê xwe yawaş yawaş dikujin welakin win pê nahesin. Win di lêgên di dikujin dikujin. Vê însanî hoqo sal te mezin dike û bi te ferehlemîş dibê û hoqo pera kom dike û vedişêrê menê te bizewcînê toliyê ti bavkê xwe ti çe dikê. Dê ko te nehe mehe yek bi Umer ro got go ye Umer. Radiyallahu anh, Got ez dêkê xwe radikim, min ra kir, ez min pir min tawaf kir, tu dibê çi ser vê meselê? Rabî Umer kenî, got wellahî wellahî wellah, got heger 24 saet tu dêkê xwe dînê ser îstê xwe û tu pê tawaf kê, 24 saet tu neskinê, tu heqê dêkê xwe ji hana ji soniya ki ji hemlê nehe mehe tu nikonê bidê. Tu dibê çi te? Tu dibê çi te? Heva dêko te ye. Heva bavkî te ye. Qîmetê wan zanibe. Xwedê û pêxember ji te razî bê. Tu dixwazê rûçikî te bi nûr bê. Tu dixwazê Rebbilalemîn emrê te dirêj kê. Bilo dêko te û bavkî te li te razî bin. Çiqasî dêko mero li mero razî bin, Rebbilalemîn emrê mero dirêj dike. Erê Rebbilalemîn emr muqedder kirî ji te re yezmîş kirî bes ferz nekirî. Sehî emrê te meselen 60 sal, 70 sal emrê te ne wargî ye. Meselen em bibin 63 sal emrê te vê emr tu gihîşt vê emrî tu kê bimire. Heger tu gihîşt vê emrî tu îhsanek bike ji dêkê xwe re Û dê ku te ji te re dua bike, Rebbilalemîn dehe solo din ji te re zêde dike. Erê. Wextê Xwedê Rebbilalemîn ecelî însên û umrê însên yozmîj dike kî şix dike bimirê ferz nekirî bolê xwe pê din. Ez zîrokê ser vê tiştî nekim înşellah. Xwedê yozmîj kirî nîtikê vê îşî bibînê. Xwedê yozmîj kirî inî tikê vê îşî bike. Xwedê yozmîj kirî tikê hona bimire, tikê nexweş bibe, heyotê te, emrê te. Heva Xwedê yozmîj kirî, ne ferz kirî. Yanî bi ilmê Xwedê tikê filan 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 îşî bike. Bes welakê ne ferz kirî. Haşa Xwedê, Xwedê Rebbilalemîn. Hîro meselen tu fuqara yê, Xwedê bi te re dibê bi fuqara bimîn heta mirin? Na, Xwedê dibê, Wa en leyse lil însanî îlle ma se'a. Rokê em ê ser vê tiştî deng kin. Fe îzen ecelê te hindik mayî, xelas bê, arta tu kê bimirê ne? Dê ku te ji te re dua bike, Yarim, Xwedê emrê te dirêj bike. Yarim, Xwedê te rozî be. Wê yarim tu ku do here were Xwedê li rûçikê te binire. Bi ku emrê te Xwedê dehe sal û 20 sal ji te re zêde kir. Bi fedlê duayê te û bavkî te. Û heger tu aq bê, Bin emrê dêkê xwe bovkî xwe tê nemeşê, çi belo heye êkê were serî te. Emrê te êkê kinik bibê. Tu çi bike tu çi neke tî îflah nabê. Oa, oa, îyak thumme îyak, ummuk, ummuk, ummuk thumme ebûk. Ho ji vê tiştî hebe. Sekin bi çend qisat min ji we re hewl do. Sekin çend tişto min ji we re hewl do, menê meselê dêkê û bovko We birrul walîdên. Min çend min ji we re çiqasî min hewl do. Rokê yek ji eshabê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem îslam bî. Dê ko gên de kofir bî. Sekin. Zonî dêk zonî loyî gên de ket îslam. Vê ro goyar ya tê biftêlê dînê me ya ti ne ewlodê min e. Vi derê la ta'ate li xelqin fi ma'siyetil xaliq. Dê ku te bi te ro go kufriyo bike, nerindiyo bike, diziyo bike, gul şûrê gêde meke. La ta'ate li xelqin fi ma'siyetil xaliq. Dê kê gênde goyar im heger ti neftêlê dînê me, dînê kufr yanî ez ne dê ku te me. Anê Xwedê kê vê şûro meke, dînê me dînik pak e, dînik henîf e. Vê şûrê cem min meke, dêk vir we dibe. Xwarin ji dêkê xwe re tînê anê bixwe. Here, bicenim, ez xwarinê te naxwim. Ya Rabbî. Anê av vexe, ez venaxim. Tayib. Tu nav tênê dînê min? Got anê ez nav tênim dînê te, ez ser dînê Muhammed sallallahu aleyh ve sellem. Dêko gênde got temam. Ez kê herim xwe ortê şar'ê dirêj kim û ez zira nabim heta tu biftilê dînê min. Ya Allah! Anê te dibê çi? Ku mebê anê wê do herim. Fe'len dêkê ginda çû şar'ê ortê şar'ê xwe dirêj kira vê tonî. Loyî ginde ho cem ginde anê xwe dêkê robe wella no meşê hano ya anê biner alem milet robîn kum bîn anê milet hano bi serî dêkê kum bîn. Çi heye mesele çi ye? Înî mesele ketî îslam layî ginde misliman bîye û dêkê ginde vê re dibe biftil dînê me. Sibê heta hîvarî dêkê ginde vê to nîma. Vi derê dişewitê lewî ginde eshabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem eshabî ginde dişewitê dilî ginde dişewitê. Robî got ez çi bikim? Ya Rabbî ez çi bikim? Lê xist hot cem pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Qale ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ummî qamet bi fi'l keza ve keza. Vêro got ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dê ko min filon îşî kir ez çi bikim? Allah em ummî. Yanî Rebbê min lê dê ko min ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem tu dibê çi? Pêxember aleyhi salatu ve selam lê nirî qale Allah Rabbuk Allah Ya Allah îmanê gende hîn zêde bî zêde bî zêde bî bazî ho cem dêkê go anê binir go wellahî çi qasî însan heyê dilê û dilê wan yanî dişewitin ser te û ser vê mewqifî ê te têdayê welakin anê ne wekî min. Wellahî hano wer sekî î çî dilê min dişewitê manê te û ez dihelim hember te. Anê wellahî heger sed ruh bi canî te hebê û yek yek ji canî te derkevê û ez bi bi çavê xwe bibînim innî ruhê te derdikevê ez naftilim dînê te û e dînê Muhammed bernadim sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Allah! Subhanallah! Îman ket îçî dilê dêko gênde. Go yarim, yarim vê şorê meke. Yarim, Xwedê ji te razî be. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sakin. Go eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Robî dêkê xwe kir hemîzê xwe, her du ku hevdu hemîzlemîş kirin û hevdu moç kirin û milet çiqasî şobîn. Sekin sebirî vi derê sebirî û Xwedê Rebbil Alemîn bi vê sebrê menê çend saet bi ê Xwedê Rebbil Alemîn hew jî ket îslamet elhemdulillah. Sekin dêkê gin du kofir bî nego anê tu kofir in. Sekin çi şûrî dixweş bi dêkê xwe re dikir. Şûra li dêkê xwe nedixist. No no ebeden ebeden. Toliyê çi bî? Dêkê gêndê îslam bî. Fe Xwedê û pêxember ji we razî bê eleyhî selatû selam. Ê dêkê xwe heye qîmetê dêkê xwe zanibin. Qîmetê bavkê xwe zanibin. Ê min ê min heta royî dêko min rehmetî bî û bavkî min Ela kullê dêko min Xwedê rehmê xwe lê ke Xwedê rehmê xwe lê ke û miriyê wekê jî Emrê gende dew sê salî zewicî. Ez û gende em bi hev re mezin bîn. Yanî dew çar salî bî ez hatim dinê. Ê min mewlîdê min 76 o. Dêko min berî wî bi salekê zewicî. Wextê zewicî ez hatim dinê, 76 o ez hatim dinê. Yanî dêko min dew çar salî bî ez nû hatim dinê. Ez çîçikê mezin bîm. Yanî bihesibîn ev bi dêkê xwe re mezin bîm. Subhanallah. Em bi hev re bi hev re mezin bîn. Wextê ez û dêko min rehmetî em bi şor'ê de dimeşîn, derekê de dimeşîn, kes nedigot înî hevo dêko min e, digot xokê min e. Yanî çûçik bî ne ew zane çi meselê dew sê salî. Heta teqrîben salê 2008 bî, heft bî, heşt bî ez xocê gundê Hemamê bîm. Fiqêre bi hadês rehmetî bî, şehîd bî. Hew jî berî ginde birokî min rehmetî bî. Birokî min 27 solî bî. 2000 û teqrîben heft bî hono. Erê, 2007 bî teqrîben birokî min bi celta rehmetî bî, çûçik bî, 27 solî bî. Me kir ziyaretê Henên. Ba'dî me kir ziyaretê Henên. Du wîro dêko min rehmetî li Heleb rûniştî bîn. Her hefte neqilkê diçû ziyaretê Henên, ziyaret dikir, Quran bi xwe re dibir û jê re dixwend û dua dikir ji birokî min re rehmetî. Fiqêra ba'dî şeş mehe vê meselê şeş mehe ket urtê dêko min û birokî min ket salonê dêko min li mefreqê ziyaretê Henên. Wextê diftilê ser mefreqê Niblê. Wê do kemyûn derket li û li mokîna xist. Mokîna xwe xelos kir bes tolî mokîna xist kes îçî solûn do nebî illem dê ko min fiqêra Xwedê rehmê xwe lê ke gêndi bi tenê rehmetî bî û ê din yek tu bibê hoqo birîn bî birîn nebî. Subhanallah. Şofêr wextê min dî go Şêx Hesen go dê ko te ket solûn neket go mero got innî pencere vekin ez didewixim. Subhanallah sonkê yanî keenî yanî ecelê gêndin nêzîk bî xîlalî çend deqa êkê herê cîwarê Xwedê Rebbil Alemîn. Felhamdulillahî Rebbil Alemîn dêko min tiştîkî pir delol bî ser dilê min. Birokî min wextê xeber ji min re hat innî navê xwe Hemûdê Xwedê rehmê xwe lê ke Mihemed bî vê re digot me vê re digot Hemûdê. Wextê rehmetî bî xeber ji telefon ji min re hat, mobala got vê çana el hemamê bîm, xocê hemamê bîm. Got birokî te Hemûdê rehmetî bî. Ez ci di rûniştim hona, ci di rûniştim. Min nikanî deng kiro. Min got Hemûdê û berî wî bi şevikê cem min bî ha. Yanî hatîbî cem me û bi kêf û jinê ginde û qiçikê ginde û xakê min dergî cem bibî subhanallah royê din hona bî çûbî cem xakê min bi xakê min re gotî xewî min tê ez kê xew kim. Xwe dirêj kir xakê min urxan ser ginde girt vê çana dinê sor bî. Xakê min çû malê xaltîkê min manî eydê xwe vêro bike fitilî mal Hemûdê me hîn wekî berê ye. Çû xwe dirêj kirî û xakê min Ew sergên de çekirî organ vê tûnî birokî min moy. Xakê min ji min bi solekê çûçiktir e. Em nehe qiçik in, çar law û pênc qîz in e. Zotir ez ji gî meztir im e. Bovkî min rehmetî vê re digotin Ebû Hesen yanî ez ê mezin im Xwedê mezin. Fe xakê min sekir çîçik xwe ni devî gindo hatî der tixtir hanî vê re gotî hevo teqrîben pênc şeş saet Celta xwestî û rehmetî wî. Xeber wextê ji min re hat ez ci de rûniştim. Min negot tişt, min got înne lîllah we înne îleyhî racîûn. Du wî re bi şeş mehe dê ku min wextê bi hadis mir, telefon min kirin got Şêx Hesen zû were misteşfê. Min got xêr înşallah çi heye. Şükür ya Reb. Bes dilê min li min hesî înnî tiştekî heye. Bes min xwe digirt. Got dê ku te li misteşfê û muxaterayê. Min got dê ku min li misteşfê muxaterayê got erê. Em bi hesîn tiştayê. Min got dê ku min tişt bî. Got Şêx Hesen sallî al nebî sallî al nebî. Min got Allahumma salli ala seyyidina. Min 20 yek dibê çi vêro mebên mebên innî dêk rehmetî bîyê zanin dê ku min çi qo bihayê ser dilê min. Vêro mebin dêkê ginde innî rehmetî bî wextê min 20 ez ji dirûniştim ketim erdê telefon ket quçik Im Izzidîn quçik der gî bazîn min ez şiçkê hona sahîbîm rûniştim û qilib serî min do nema dêko min ba'dî Rebbil Alemîn bî ba'dî Rebbil Alemîn û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dêko min. Em çûn Heleb, min se kir vê halî û vê tûnî der paşê me bir ziyaretê Henên me defin kir. Xwedê rehmê xwe lê ke rehman mîrê we be jî. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Emrê min gîşt vê emrî em bi hev ro bîn. Înan kin û qenaet kin. Coro rûkê yanî mil çavê xwe mil dêkê xwe nenirî. Ez lê dinirim bî edeb û îhtîram. Înan kin û qenaet kin. Coro min negotî na bi dêkê xwe re. Coro min şûrikanan yanî bi dilê dêkê xwe min neşikandî. Ebeden. Dêko min Xwedê rehmê xwe lê ke û birokî min jî û bovkî min û rehmel mêrê we bê jî. Dêko min rehmetî bi xwe digo, digo layî min Hesen başiqa ye. Dibê cara hona şûrik li dilê min nexistî ebeden ebeden ebeden. Hew honoyê û bofkî min jî zotir 2023 em hatin Tirkiyê. Ez hatim ve derê Tirkiyê du wêro solekê teqrîben min bîst innî xeber ji min re hat bofkî min hew jî bi celta mir birokî min ji min çûçiktir li Heleb şiar bî ciyê telefon hebî cem gênde telefon min kirin innî gotin baba rehmetî bî min got Xwedê rehmê xwe lê kir ya Rabbî hew jî wê do rehmetî bî yanî muhim her duko milet Xwedê ji we rozî bê coro dêko min mişûrik Yanî bi dilê gendin min neşikondî ebeden ebeden min cewabî gendin nedo û Rebbî şahid ala kelamî. Fe her kes noko noko bilo dêko min cem min be dêko min cem min be wellahî sankê dinê gî cem min e. Ne noko dêko min ne cem min e dilê min timî şikî ye timî şikî ye. Dêko min ji vi derê mir Dilê min şikî. Şikî şikî bîmana el kelîmê yanî dilê min şikî ye. Welakin min dilê xwe mihîştî, min îhya kirî manî hebîbê min Rebbil Alemîn. Welakin dêko min ji vir mir, dilê min mir, şikî. Welakin Xwedê îhya kir ji min re elhemdulîllah manî hezkirinê Rebbê min û pêxemberî min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fe her kesî dêkê xwe heye. Lingê dêkê xwe maç ke. Lingê dêkê xwe maç ke, maç ke. Lingê xwe tîne ser serî xwe, ê bofkî xwe heye, rûçikê bofkî xwe maç kin, serî bofkî xwe maç kin, destî ginde, her lingê ginde ne eyb e. Her lingê dêkê xwe bofkî xwe sekin. Sê şexsa hevna helal ti destê wan maç ke, ema me tebeqa nameşe di destê wan maç ke. Hev şax şêx e, hev alim e, hev ucaq, hev filan nameşe di destê ginde maç ke. Nameşe. Emrê min 45 salî me heta nakina cara destê min. Min nehiştî kes destê min maç ke. Ne însan û ne xerîb û ne eyî însan. Ebeden. Ha ez şêx me. Tu şêx e çima tu kî yê yanî? Tu kî yê? Sê desto tê maçkirin Îmam Elî we got got destê qiçko ewladê xwe wextê tu maç dikê heva rehmet e. Ê didiyê tu destê jinê xwe maç dikê hew jî şehewet e jinê te. Ê sisê tu destê dêkê xwe bofkê xwe tu maç dikê şefeqet. Feqet me tebeqe nameşe tu destê kesî maç kê. Kî bî bilo bê. Fe ê dêkê xwe bofkê xwe heye qîmetê wan zanibin. Xwedê û pêxember ji we rizî bê. Vir jî meselok heye hedîsê me pir xweş e înşeallah. Wekî min bi we re got dêkê te û bofkî te li te rozînin çiyê te cinetê înşeallah. Xaseten bi ti bilmê û bi ofdizi ti Xwedê xwe zanê înşeallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Ê min rû bi rû Xwedê zanê rû bi rû ez îstîxfar dikim û dua dikim dêkê min re, bofkî min re, birokî min re, ji ummeto Muhammed re gî sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî dêko te mirî, bofkî te mirî çi ji te tê xwestin ti bike, ti bibê estexfirullah we etûbû îleyh. Estexfirullah we etûbû îleyh li walidetî, Estexfirullah we etûbû îlallah li walidî, ê mirina ha. Meselen, Allahumma irham walidî, Ya Rabbî tu lê warê rehmê, Ya Rabbî tu gunê wî af ke, Ya Rabbî tu gunê dêko min af ke, Ya Rabbî ciyê gindi cennet ke. Tim jê re dua bikin. Heqê gindi li te heye heta ba'dî mirinê. Yek bi pêxember re got sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem min qîmetê dêkê xwe min zanî, bofkê xwe min zanî, ba'dî bimirin şûn do heqê wan li min dimînê? Erê got dimînê. Got ti tikê keramet ji hevalê gênde re bide û tikê deynê wan jî bide. Îbadet li xwe, roje, meselen hecê tiştekî der bi te wesiyet kirin tikê jê re bike jê re bike. Tiştînî ser gênde heye jê re bike. Tikê jê re dua bike û îstîxfar bike heta ti bimire. Heta tu bimire te kê jê re dua bike û îstîxfar ke ji dêkê xwe re û bavkê xwe re. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Xwedê Rebbil Alemîn meyrî me, bavkî min û dêko min, birokî min û meyrî me werê rehmê û ê we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem û silovek xas ji vir heta ji aîlet Ramîz Dilbirîn re heye û aîlet Ebû Elî Leyf re heye. Mi ser YouTube mi dî inî meselok vano ro çêbî quçik çêrê bîn mi çîşkî hono mi sêr kir mi se kir meselê wan û hadis silovê min ji we ro heye aîlet Ramîz Dilbirîn silovê min ji we ro heye Ebû Elî Leyf Xwedê û pêxember ji we ro zî be dîso Şêx Hesen bi we ro dibê Hemdillah ela selamê we musîbeten fîl mal. Wela fîl ebdan. Yanî makînê te çû, tiştik bî, eyê tişt, perê te çû, misteşfê xêrî hana, qiçikê te ne sax in e, ne cem te ne. Heva malê dinê gî dikê. Ebû Elî Layf, Ramêz Dilbirîn, kulfetê te ne bi xêr e, qiçikê te ne bi xêr in e, ne bi xêr in e, ne cem te ne. Wellahî heva malê dinê gî dikê. Bilo mal gî herê. Bilo dinê gî herê. Bes kulfetê me ro, quçkê me ro, ewlodê me ro bi xêr bê, hevo molê dinê gî dikê. Dîso hemdillah ez selamê ji we ro, hevno jî birokî min in. Înşeallah sekin. Meselê youtube meselê miletê me noko em gî birok hev in, gî birok û xok hev. Tefrîqa cem me ebeden tune ye. Hevo youtuber e, hevo odî ye, hevo nizam çi, gişt ku ser serî me, ser çavê me. Rebbil Alemîn em em emir kirin bi rehmet. Pêxember aleyhî selatû weselam got çi? Got, Errahîmûne yerhemuhumur rehman, îrhemû men fîl erdî yerhemukum men fîs sema. Yanî bilo rehm cem we do hebê. Bilo hiqd bi dilê we do tinebê. Ji hev di hez kin. Birid min, saetkê, di saet, solekê, dehe solo, 20 solo, sed solo. Başê, du wîro. Em kê bimirin û şûnê xwe gî bêlin û em kê herin cem wî. Kefenê te derê, gî derê, malê te, tiştîkî te nomînê illem emelê te. Sekin, sekin, sekin. Wekî pêxember bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi efdalus salatu vesselam wextê toliyê vexwar û Xwedê Rebbil Alemîn nisretik do gênde vi derê esîr cem gênde hene cem Pêxember aleyhi selat weselam wextê fetih Mekkê berê rehmetî bibê sallallahu aleyhi weselem fe esîr gî honîn cem Pêxember sallallahu aleyhi weselem esîrê herbê gî honîn cem Pêxember sallallahu aleyhi weselem fe Pêxember aleyhi selat weselam li wan dinirê û hevno li Pêxember dinirin sallallahu aleyhi weselem û tirsîne tirsîn got noko Pêxember sallallahu aleyhi weselem ê emir Bi eshabê xwe de ê serî me qut kê. Hoşo Pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember sallallahu aleyhî weselem nehot me'nê serî yo qut kê. Welakin hot me'nê rehmê. Me'nê rehmê. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Pêxember aleyhî selatû weselam qale ma qewlukum entum? Mâzâ turîdûn? Yanî hûn çi dixwazin? Qewlê we çi? Hûn dibên çi? Qalu kerîm ibn kerîm. Kofir we dibên ha. Vana di esîr. Dibên ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kerîm ibn kerîm. Ti însanekî kerîm e, ti însanekî pak e, ti însanekî birehm e, ti însanekî rind e. Qale izhebu fe entum tulaqa. İzhebu entum tulaqa. Entum ehrar. Herin. Wan herrin e, wan ku do dixewizin herin. Ya Allah! Kêf kirin, ferehnemîş bîn, hinek hene îslam bîn, hinek hene man. Istifin, çûn, her kes awê xwe do çû. Sekin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çiqu bi rehm, bi rehmê yanî rehmê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ê bi dilê gêndi do hebî cem kesî tine bî. Aleyhî selewatu Rabbî we selemu. Win jî hana bin milet. Kurmancê me ez bi zimanê kurmancî deng dikim, zimanê me ê Efrînî ye. Ê Efrînî ye. Sekin, însan eslê xwe hindo nake. Seî qenatê min ê mezin Kinûzil Enwar maşallah gîşt 300,000 muşterek maşallah. Gî milet gî ê pir zanin ez kirmanc im. E bes mubaşer ser TikTok vedikim win zanin çiqasî î mutebîînê min ser TikTok heye. 770,000 mutebî cem min heye. E bes vedikim min re dibên inte min wên çor pênc sed mere min re dikevin besê sêsid çor sidî. E dibêm ene kurdî kurdî min Efrîn. Hevo fexr ji me re ye. Fexr û ekber fexr innî sekin qenotik dînî îslamî bi navê bi kurmancî bi zimanê Efrînî ser YouTube heye. Ekber fexr Vê dir'a min birî. Hevo fexreke ji me re, ji mentiqê me re Efrîn, ji kurmancê me re. Hevo ekber fexr bi navê dîn û îslametê bi vê dir'ê min birî elhemdulillah Rabbil alemîn. Hevo ekber fexr. Sekin, ez bi zimanê Efrînî deng dikim. Ez kurmanc im, eslê xwe hinda nakim. Yanî win jî ti kurmanc i, ê din kurmanc e, em gî kurmanc in. Bilo bilo destê me yek bê. Bilo dilê me yek bê. Kes şûro ser kesî medin. Eylê kesî medin. Ji hevde hez kin. Çi bi dilê we do xil heye çekin bilo rehm bi dilê we do hebe heto Xwedê Rebbil Alemîn li me were rehmê. Em hevdi natên rehmê Rebbil-Alemîn li me notê rehmê. Em kê hevdi warin rehmê heto Xwedê Rebbil-Alemîn li me warê rehmê. Feramêz Dilbirîn, Ebû Elî, dîso hemdillah ela selamê, silovê min ji te ro, ji waro û ji quçkê waro û kulfetê waro heye, elhemdullah ela selamê, elhemdulillah musîbeten fîl mal wela fîl ebdan, înşa Allah hevo ecrek û sewab ji waro ye û înşa Allah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê û pêxember ji wa rozî be û Xwedê wa mehfezat ke û ummeto Muhammed dî mehfezat ke înşa Allah ew kema qal aleyhi selat weselam. Neûzu billahi min kulli ziyadetin we nuqsan, subhaneke Allahumma we bihamdik we la ilahe illa ent aleyke tewekkelt we ileyke enebt we estexfiruke we etubu ileyk. Xwedê gunê me û ê we ef ke û ummeto Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem. Ez dixwazim vê dersê win gulînin neql kê di neqlo sê neqlo manê win hifz kin win zanibin qîmetê dêkê xwe û manê win zanibin. Ez dixwazim win gul vê dersê ne neql kê di neqlo sê neqlo manê win hifz kin win zanibin innî çi heqê dêkê mero mofkê mero heye qîmetê dêkê xwe bofkê xwe zanibin qîmetê dêkê xwe zanibe Afdaliyê me di jinê xwe û dêkê xwe çemek û ûa ûa ûa. Xwedê û pêxember ji we rozî bê. Wa sallallahu teala ala seyyidina Muhammed. Ji vir heto sibo ez ji we ro ser heqê dêkê û bovko eden kim, xelos nobê. Xelos nobin, qenaat kin. Oyet pir in, ehadîs pir in, qissat pir in, ibrat pir in. Welakin xeyrul kelamî ma qelle we del. Înşeallah winî ibrat jê hilînin. Xwedê û pêxember ji we rozî bê. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.